Belê silavet Xwedê li hewa bin. Belê wekû diyar e berî du rojan rojnamevanê diyarê Zaxo Îslam Keşanî layê hêzê emnî ve hatiye desteserkirin. Piştî borîna du rojan hate azadkirin evroke an bijîn berê spêdehiya evroke demjimêr duyî şevê Kak Îslam hatiye azadkirin. Em dixwazîn bizanîn ka egerê girtina wî çi bû û pişt bo çi hate azadkirin yanî bo çi bijîn vî rengî an bi direngî şevê hate azadkirin. Kak Îslam digel min e. Kak Îslam serê hewe sax bît. Belê wekû me armanje pê kir yanî roja pêncşemî demjimêr dest pê de tuşlayê hêzekê hatiye desteserkirin û piştî hingê hindek gotgot hatine belavkirin. Em dixwazîn bizanîn kanê girtina te çawa bû û ewana çi gote te? Belê gelek spas bo we bo dezgehê ragihandinê mandî bîn. Girtina min roja pêncşembê bî ku li demjimêr 10 kêm çarêkek ez derdikevim bo me bernameyeke radyoya xwe bîr hey rojane ye demjimêr 10 û 10 deqîqe. Serê kolanê trombêlek rawestiyayî bî du kes bîn. Heta ez ê ber re çûm min a silav jî kiriye û borîn piştî ez çûm dîf nehatîn 500 mîtra teqrîben şimal dîr amaje da min ku rawestim. Gelek cara jî ez kesê to sazê rawestandî meselê xêrxwazî ne, karê xêrxwazî em dikîn. Peyama xwe digehîn saxê teyên min hizir kir ew şêwe ye. Êk ser wextê ez sekinîm êk ji wan hate nav trombêlê de û gote min keremke da biçîn bingehê asayîşê. Min jik razî nebîm dest pê ke rastî min gotê çi kes nizanim ka rast e yan ne heta hewiya asayîşê nîşan da. Em gel da çûn. Çûne wêrê û hindek pirsyar ji me hatin kirinê û amajeyeke navrabda min bi wî babetê ku ez pê hatîme tometbarkirinê. Bes her min gotî min hizir kir ev wekî tiraneyekê ye yê min tê têkirinê çimkî yanî babeteke erd û esmana ji wî babetî ez ew babete jêk dîrîn. Bes digel da jêk pirsyara çekî vana hate kirinê û hatine mal ku Mala min jî pişkinîn kir bo hindê ka hîç tiştekê girêdayî bi vê meselê ve heye çi tişt berdest nebîye. Ez mame li wêrê heta ku şivê bî demjimêr nêzîkî dozdê bî miheqiq ji layê dadwerî ve hat û îfade ji min wergirtin her di wî demî de û piştî van îfadê tenê bi kefalet dûyî şev ez hatime azadkirinê. Ew tomete çi bûn yanî ewana gote te ka tu çi eger hatiye desteserkirin an çi eger hatiye gazîkirin yanî tometê wana çi bûn ew çi tomet bûn arasteyê te kirin? Li destpêkê min nizanî. Min hizir kir ez her ji ber mesela ragihandinê me. Çikî di bernameyê xwe de ez kesekî rojnamevanekê rexnegir im. Bes înşallah rexneya me her rexneyeke avaker e jî ku rexneyeke giştgir e ne teşhîr û eve ye. Min hizir li hindê kir û ew pirsyara ji min hatine kirinê bes babetê evê ku PKK ve girêda hîç min tiştek jê nizanî yanî def min her her net xeyala min dabî jik. Şivêdî li saet dehî şev ku min da zanînê got tu dizanî tu bi çi tomet hatiye tometbarkirine girtinê min gotî nexêr. Ez her hizira ragihandinê dikim. Ev tomete gote min yanî her dîsan careka dî ez gir nejîm kenîm min gotî her yê wekî sohbetekê min tê dikirinê gotî bi cidî em dibêjin. Yanî bi rastî bû min sersurmaneka geleka mezin bî. Tometeka yanî ya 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 bê binema ya ku çi esas bûne hey çi tişt bûne hey tometeka dî ba e bes evê tometê gelek gelek jî dîr e bi rastî. Yanî hîç belgeyek nîşa te da an bo nimûne tiştek, amajek? Tenê gotî ev e muxber sirriyek e, şikayeta li te kirî, hindek suhbet bîne. Suhbetê wisa bîne wela her ber xwendina wan yanî wê wê suhbetê re keniyê min hat. Çikî hîç tiştekê yanî pointekê sadê ji eleqat gel min nebiye. Got ev e kesekî ev çend dewa kirî û behsê kirî û tu têkeliyê dikê û tu yê diçê kombînê wana ev çendê tenê û min pîç rengekî hemî ku ev bêbina bêbinema deyna din û çi binema bûnîne û berhevim ji her belgeyekî hebit her şahidekî hebit her tiştekî hebitin yê amade ne. Yanî behsê hindê tête kirin ku danpêdan ji te hatîne wergirtin û behsê parçe vîdeoyekê dikir. Rastiyek bo bi çendê heye? Parçe vîdeo her yanî ser vê mesela tometa henê min çi tiştê wisa nîne nehate nexêr. Ne ne hema her min binî da ev babetê henê refz kir. û min bê binema deyna û hîç rengekî jik yanî axiftin ji hema ser me nekir. Çikî min gotî çi çi binema bû nîne. Yanî meselan heke vîdeo heke vî govî vîdeoyê belge me hebin gel PKK axir belge ye. Heve belge ye. Heker min dengek heye, axiftinek heye, wêneyek heye. Ev hemî belge ne, bes hîç tiştek ji vana berdest nebîye. Bele. Bele bîner têja bele weku hewa ji zardevê kak Îslam Keşanê enî guh lê bûy. Piştî borîna nêzîkî 48 demjimêra kak Îslam kefalet hatiye azadkirin, ev kêse nehatiye daye xistin. Yanî ew kak Îslamî ev tomete bi êkcarî red kir ku Ewî peywendî digel layenekê dî hebîtin û amaje pê çendî jî kir ku derencamê fişarên navxweyî û nêvdewletî jî bi egerê wê çendê ku bijîn fişareka mezin an heweka mezin ya yanî karvedanê mezin li torên civakî desteserkirina wî dî xwe dayînan ji ber hindê jî kak Îslam Evruke berê spêdê demjimêr duyî şevê hatiye azadkirin. Bele.